Keremdar bin, hîn bi xêr û silamet hatin ser sira ser çava em spasiya we û qenata we dikin. Navê min Nezîr Ciwêlê Hesanî ku nisbe Xidir, kunya min Xidir e. Mewalîdê min jî 62 e. Ez jî ji gundê Kelhê me Koçerata, gundê Koçeratê Mîra wek dibêje Kelha Diham jê re dibêjin. Jiyana xwe Çawa me jiyan kir wekî dibêjit heyata xwe de destpêkê ez çûme medresê heta sefa heştê sefa heştê min nekebina min dev jê berda. Koçeriyê xwe yê sewaliyê gotin min ji hetê dihişt got em dev jê berdin. Ez medreseya şatir bê şeş salan pê hev ez ez ewel derketim. Lê em nebê xwendin nebî nesîbê min muhim min dev jê berda ta wextê min dev jê berda ez êdî çûm ber xwe bî şivan. Jiyana xwe hemî bêtirî xwe hema her ber rêjberiyê de ber pêz û berxa de min bixorandiye. Em mane ber pez û berxa heta 81 81 çûme eskerî nîzama eskeriya nîzamê sê sal û sê heyv û rojek sê sal û çar heyv û rojek me eskeriya nîzamê kiriye. Xwedê eskeriyê jî ez ramê bê ên bê bî me gotê Zehmetî jî hebî û feyde jî tê de hebî. Gotin mane ew jî wek perwerdeya ne eskerî hemî ew jî telîm û ders û tektîk û di nahiya cesedî de ya fikrî de ya eskerî de ya mejî de her tiştî yanî me gelek feyde ji eskerî jî dîtine me hem texalit çêdibe gotin mo mileta nêv hev de dibîne û hem perwerdeyê ku mo dibîne hem Meşarî'ê em derdiketin meşarî'a wek niha bê perwerda hemla ew em derdiketin meşrû'ê herbî me yani ev nîzama eskerî jî me eskerî da kiye wek min got çend sala me tê da piştî ez ji eskeriyê serihîm salgî ez neçûma pêz ve me nevêca me em ji pêz bî em elimîn wek çûn û hatina em ji pêz dûr ketin ez çûm Şamê Şamê şixulîm ser mekîbe sê bloka şixulîm. Wê demê îcaze ez hatim mal zivistan bî rehmetê birayê min û bavê min rehma Xwedê li mirî ve bihê sax bî. Min got birayê xwe em dîtin nema pê xwe dikin. Em ê her roj xwe re Şamê bişixulin feydetir e û xweştir e û çêtir e. Got wela ez nayêm. Got hema biharê bimîn arî bike min got Xwedê ez namînim ez ê herim Şamê bişixulim. Elmuhim min got tu jî were. Got ez nikarim xwe bikim min got tu jî were me rehmetê bavê mecbûr e pê bifiroşe. Yani birayê me ez av hev re çûn em çûn ser Şamê ser mekbesê bloka em ji xwe re şixulî. Gelek nema şixulî kê me heyvî cewab hat. Wana zengê telefon ew tuney milet çû hatin hinek çû hinek hatin xwe şixulî hinek gundiyê me hatin got mizgîniya min li we. Bavê we pazê xwe firot. Ez gelek kêfxweş bî birayê min xemgîn bî aciz bî. Şivaniyê çiqas zehmetiyê wê hene wesa serbestî û nimetiya wê jî heye. 86 de ez zewicîm heyva niha. Sala me çêbî çênebî keçikî ji me re çêbî navê Kîmayê. Ez rabî em çûn ez û Hevjîna xwe û keçika ke ew emrê heyva bî dustê heyvî bî. Em çûn Yebrûd. Em çûn ber mirîşka sê çar heyva aman wê dê. Eyn ha bî ev meha gulanê bî demê paleyê. Rehmetiyê birayê min yê min niha behsê kiriye ew hat got wela ba lingê wî têşa. Ew ji lingê xwe aciz bî. Erqinîsa pê re hevî ha got ez hatime şona te ew hevjîna xwe hatin ji bo te her mal tu paleyê bike. Pale nîska bîka tirpanê. Ez rabî ez û hevjîna xwe û keçika xwe em hatin ew ma dewsa me da û me paleyî dikir çi paleya şêr bî salane me paleya xwe jî dikir. Yani heta li ber şivanî da jî gava dangê ez biça ber qêz meselen bi kun hevalê min wê an birê min paleyekî gava danê ez bi mal bal ez ê biça paleyê karê koçerî şixul koçerî wesanî. Û êdî vêca di heftê heştê û hefta de ez çûm dîsa ez vegeriyam Zihêriyê gundê Zihêriyê. Hatin pê min got em berê em hevdu nas kê tu neşû eskerî em dixwazin tu were ber pezê me pezê xwe bînin. Em çûn wê dirê. Êdî em aman wê dê belgî zêdeyî 20 salan ser hev em amane wê dê. 14 zarokê me hene, çar keçik in û 10 xort in. Ji xwe Şehîd Reşîd şehîd ket. Ew ciwêliyê mezin e dû wê re Şehîd Reşîd Şehîd Reşîd jî xwendin xwendiniya xwe dikir. Sefa dozê diqedimand û. Me goti banga nefîrê hat derê malê şer hat ber deriyê malê hatin vê derê. Li gund wek civîngê çêkirin û bakirin milet no şer hatiye ber derê malê ji bo wî alem parastina xwe û hişyariya xwe bike. Şehîd Reşîd wê demê midîl pê digotinê Abûcûdî pê venebî. Ser me alaqa dest wî ew hema pê bî. Em êvarê hatin mal min got Reşîd kurê min te xêr wî te baş pê Abûcûdî wasa tev pê pêra dikirin. Min got ê gotinin daxuyanînê bide ya çi xêr wî got bavê bavê ez dixwazim tişkî bêjim. Min got ka bêjin hevalê wî jî me re em derê malê rûniştine. Got ma wextê Xwedê Teala Xwedê eyn vê gotinê got wextê Xwedê Teala wijdan û zemîr we zean di bilav kirin. Qey gundê me kes li wê dê tune wî. Min jê fikir min got belê kurê min wextê Xwedê Teala wijdan û zamîr bilav kir her kes li wê dê hê bes got gorî Xwedê xwestû ka Xwedê çi bixwara kê çi dayê ke ew dayê ke. Got Xwedê ma heqa keç û xort pêş çavên me ve ma ne nasir em wa dibînin şehîdê dikevin gundê me yê xwe naqeliqêne. Min got te divê te tu rê tevlî hevala bi got min got kurê min wala ez serfiraz im çona te. Wextê tu xwe bêje ez ê re me tu ji te wek tu mubaderet bişte ez gelekî serfiraz im û kêfxweş im lê dema min bigotiya te belkî Xwedê neke rojekê tiştê çêbiya min ez di nefsa xwe de aciz biya ez bê mehan min wextê tu xwe dixwaze min got temam sa bê herin niha ji xalê te hê wê de xalê wî şehîd nekiribî şehîd Salih ew jî min gotiye me xalê wî ye ew jî min re ji nav silhê de wê seyara wê hebî wê demê seyara min tune bîye min got ew bi tirk çewte min jê pirsin ka hîne herin kû dê em piştî em çûn me jê re got wala birayê min jî wê herin hema her du tevre her her mala gel elmuhim Ço ma vêca dema Şehîd Salih ew jî hêza cewherî bî ço şerê Hemlet El Ebyadê li wê dê şehîd ket ew ê rabî soza kadro da. Soza xwe da Şehîd Reşîd tevlî bû û xalê min şehîd ket ez jî soza xwe da. 2017 13 heyva çar heyva Nîsanê xulqiyeta wê xwe jî meha Nîsanê de çêbî wextê çêbî jî me got em ê navê wê bêxin Nîsan. Bawer bike me got em ê navê wê bêxin Nîsan vêca diyayê wa dilê xwe nebigî me re wî nala ne dilê xwe nebirnê. Paşê emrê amê me emrê Xwedê kir navê wî Reşîd bê me re wî navê mamê xwe lê kir me. Me hema navê kir Reşîd nexwe esas me navê bike Nîsan. Ji bo Nîsanê xuliqê min got hema navê xerîb e me navê bêxe Nîsan. Belê. Û jiyana me wekî dibêjin tim di ber pêz de bêrî û çole û dera û bi zarokê xwe ve zarokê me elhemdulillah me hemî jê dikin medresa. Heval çûn hatin cem me alîkarî çi ji hat xwestin me da wa bêtir wextê dihatin jî bêtir daxwaziya wa em xweyî sewal digot me penîr divê ku rozê penîr deriştê welê debîh me dida rastî jî ne baş e mobê jî lê tişta gorî çêbî yanî çiqa hatibin ti cara tişta ji me hate gorî qeweta xwe me gotiye nala bila zêdeyê qeweta xwe em ê bidin ji ber ev kesên rihê xwe di ber mov de den şehîd dikevin ji bo welatê xwe ji bo axa xwe ji bo miletê xwe em jî çi ber ber wa da bidin em ne poşvan. Ji 2014 ve ez hindamê hêza cewherî cewherî nû 2014 çêbû em tevlî bîn. Salgî di dua ez wek tu hindama jê we milet û hevala got lazim e tê rêvebertiyê bike tu wê wê demê jî min got zaroka êdî ez û hîn û pez jî ku di xilas. Pez ma hêviya we va û şer hatiye ber derê malê û got em ê welatê xwe biparêzin êdî nema sih sal e ez şivaniyê dikim rêncberiyê dikim ji kêmayî ve sih sal e heye emir hebe em misteed in sih sala me got parastina welatê xwe û miletê xwe bikin. Bî min rêveberê hêza cewherî perwerde me dan mamosta li gunda jî me dawa û me pêşiya hingê perwerde perwerdeyê cewherî me girtin li Qamişlo me perwerdeyî stand li Hesekê em tevlî perwerdeyê hêza cewherî bîn çawa we got parastina miletê xwe gelê xwe axa xwe bikin ev tiştê perwerde me dîtin. Mane te bivê nevê giran ya wextê mo teeb û çolî mo here were mo teeb û am jî dewre xwe leyzê. Ez wisa exrîm jî tebîeta xwe de ez zû dirazim. Ê ez mam heta saet 11 ez razam dem gîra min dî taptapek ji ber serê min tê. Min ji xwe re digot taptap ber serê min tê. Tu nebêjî gumguma teyare teyare qet fitî. Xwedê min qet bîra teyarê nebir. Eceb min got ev kel ber serê min dikê de taptap lingê xwe yanî ez hesiya min digot hinek lingê xwe li ber serê min li erdê dixin. Ez ser xwe ve hatim. Min got ma ev kel el ber serê xwe nêrim. Ciyê min jî li ber şebakî ye. Min telefona xwe jî daniye ber şebakê li wê de şebeke heye min got ji bo kurikê Şivan Cabir biştexile ez tişkî pê re çêbe tenê çoliye ji bo ez bizanibim. Min serê xwe bilîn kir min dî seyarek li derê malê sekiniye. Ê kurikê me Şêrha jî berberiyê dike helaqê dike. Min wisa ji fêma qesê min got demek xwedê vê seyarê daye tel'ê ve ev rê ha ji vê xwe re heva tê. Min got seyarê daye tel'ê ve tap tapa seyarê ez hesiya me fikra min de hinek lingê xwe li erdê din. Û min dîsa xwe dirêj kir. Min xwe dirêj kir hê ez xewa ne şûyê çarpêj deqa min dî yê serokê komî telefona min kir. Got ha abo ciwêl seyara te ji gund derkete xwe berda xwar û tu nexuya. Navê Seîd e min got xwedê Seîd seyara min digera jî dayê seyara min ji cihê xwe derneketiye. Bes tu rast dibêje ew seyara gî hatiye qê hatiye rex şêrhat serê xwe çêke belkî wê serê xwe ew neziliya xwarê. Ê got nexa tu tu neheseyê min got na wela ma çi got wela tayarê teqilbeqil dayê û teqilbeqil qesif kirine me heta kehrebê û mane milet tê dayê mozif tê dane. Qesif kirine el muhim got wela min got hînê çi bigene got wela eva em ê herin ez û birayê xwe em ê herin min got temam ez jî têm. Xwedê Sermora Xwedê ew min telefon dayne min dîsa xwe dirêj kir. Yani ez saetan bî. Yani ji Xwedê deqîqe ez ma min got Xwedê ez bimînim heta sibê min ji xwe re got. Heta sibê jî ez bimînim di heyatê de xewa min nayê. Ma ne komê gelaşî cîranê mo bişewite wijdana mo arî mo neke levê mo herî arî bita min çawa meselen miletê me qesf kir Xwedê ez rabim ser xwe ez rabî. Min got ez ê bakî hin hevalê xwe yê hindamê cewherî jî tişta herî baş Xwedê Teala hema ez anîm hîdayetê yani hemî bi Xwedê ye. Min ba nekir kes min got ma ne tiştê lazim e seyare musaade bi wa re dibê Xwedê û elhemdulillah rast ez tebe ez extiyar bî li wê demê hereka xwe min bi yanî xort min re nedigihan hereka xwe emrê xwe hemî min di ber rêncberî de ki ez ser xwe bî. Ez çûm ez giham hacizî Girkendal xortî erebê asayîşê tê de min got ka Seîdo ew ka nê got wela çûn cihê qesfê. Û xwedê ez jî çûm. Elmuhim me ew rê de nedîtin. Paşê qê telefon ji we re hatibî gotî vegerî min ez şebekê derketim min telefonê êdî min nenêre û telefon seyarî de ji min re bije ez denga nake. Em çûn cihê qesfê piştî em paya bîn. Ew alem li wadra hê bes bila sekîniye. Xwedê seyara xwe eyn min di bin seqîfê de ya cihê to tê de min sekîna min Berê xwe rast jî kî xwe cah dikê min got fî hal birîndarin şehîdin hebin em bavê seyarê de mane min hewarê çûne em neçûne ji keyfê re û gotin li ma binêrin. Peyabîna xwe de du matol pêşiya me hate bihorî peyabîn xelkê me yê hevalê me yê cewherî xelkê Girzîro bî Xwedê we efû ke her sê jî şehîd ketin hevalê Mazin û Yasir û Mehmûd ew her sê em kêlega hev ketin em welê meşiya piştî em meşiya qedû ji bêdê darê me dî hê xwîn welê Erdiye hê xwîna wek dibêje rih ne kimekî li wê li wê diye û çeqmeqî li wê dê. Rehma Xwedê lê bê. Hevalê mezin çeqmeqî derbê heta dezar min got heval û çente hema çeqmeq bihêl cihê wî. Xwedê xwe yê vê xwînê û vê çeqmeq û vê kimê yan şehîd ketiye yan jî birîndar e hinek li pêşiya me hene rakirine em pêşdatir her ka tu birîndar ew ê kesê dî li me li va de em nabînin û vê ra milatê dîtir bi piştî dît em jî ew jî milat hat. Elmuhim alem kom bî bi sada insan hatin. Lê her kes wa daxuyanî da belkî ser televîzyonê we dît bêja her kes nehat dema ragihandin hat û şehîd Îsam ew yê ragihandinê bêj xwe ew jî şehîd ket. Ê piştî daxuyanê em xilas bîn el esas got xilas em herin malê xwe mane be tu tişt nema. Xwedê em qeliqîn alem serê xwe sor bi qeliqîn diya hoger rehma Xwedê lê bi şehîd hediya go Boyê Codî bihêl va wextê Emerîkî hat ez bersiva wa bidim ez ji wa re bêjin çira Tirk me medeniya sebîla qesf dike û çima bêdeng dimîne got Ebû Codî jê re got ma hesabê te hingî ew rêveberiya bajêr dikir du gotin yan bi hev re gotin negotin û teyarê qesf dîsa qesifandin wek inzargî da Emerîka ji nêv wa derket. Cihê qesfa ewilê da. Ji xwe berê cihê neftê mane bîrê neftê jî li wê dê ne. Û cihê me heta kehrebeye lê daye vija tev da erd û ezman biya agir û kufkufa gazê û neftê û şewat û dinya wek roj lê hatiye. Dîsa li wê derê de alem wê demê her kes revî. Xwedê ez û xwe jî revî. Ez holê revîn seyara me hê cihê xwe de maye hez nega me seyarê. Ez qedegî çû hevalê dijwar bakin kes nerevin kes nerevin. Ez ji xwe re fikirîm got mane ez dî eve bî derengê şevê saet ka di duwesiye ez herim a jî ez naçim ez ez mecbûrî ez herim nê fêz. Elmuhim ez hatim seyara xwe şixulan. Ez qeliqim û vêja tu nebê wê demê par wextê ew qesif avêt halî derba avêti parçek kevir e parçek şazaya çi tişt hatiye serê rehmetiya diya hoger ketiye. Heval çîçek bazî pêşiya min ew a seyarê dî reşgel gara eşiran nesekinîn talî ra hat bara min got bu bisekin min dî hate sekinîn xêr heva got xwedê diya hoger parçek serê wê ket em esaf ke min got ez zûga bînin. Û vê ra min zanîn yanî neh deh kes war bî hema hecal wan dera nêzik ew jî bazî serê herî dawî Şehîd Hesên ji Girgê Hewla hew jî hevalê me yê cewherî bî di kêlega min de ew jî wê demê çûye 500 metre belgê bêtir çi dûr kete ev qesfa he wextê ev derba ha avêtî dîsa vegeriyayê ka binê tu birîndar ew şênewîne. Got ew seyara xwe eşte wê dê. Got bo cûr ez ê te re siwar bim heta ez bigî seta seyara xwe min got Hesên salê ma ne ji ber we sekînî leza xwe biye. Xwedê ew jî siwar bî û hê ez neqeliqî diya hoger got ka Zehredîn Zehredîn xuyanekî du sê car wisa da pê hev Zehredîn zilamê wê ye. Tu newê zilamê wî jî darbê de maye seyarê de hem birîndar bî ne em pê zanin ne ew wed'ê hevjîna xwe zanin. Elmuhim got bo cûr nesekin here. Xwedê ez çûm qeder giya ez çûm belkî sih metre ez çûm heval giya me wê demê min nizanî bes paşê min dî hevalê jin pêşê min dî got ha Ebû Ciwêd wê demê jî hevalê Hesên got Ebû Ciwêd nesekin here. Yani ez ê lê bisekinim got nesekin her ez robiya meşiya. Belkî sed metre kêmî sed metre çûm min hew dî wekî kabûskî min zanî teyarê li min da. Yani ez wekî ketim kabûsa da min zanî ez pê dihisim ez çi dihisim. Yani ez û seyaret erdê de diçin xwar. Min wisa fikiran. Tu nebêje darbe li min xwar min digot darbek tenê li min dayê. Min digot yê paş înşallah ewa xwe jê avêtiye û xilas bîne hema her min darbe xwariye. Darbekî derî re deyne em yekî di komê de di jor de di nêva nava komê de nêva dayê. Ew jî dîro ruhê we hemî şehîd ket şewitî. Dinya jî çaporast hewa li dihejê û çewtê. Jana xwe tişkî nahesib tenê ranê min ev ranê min şewat em zanim. Asîda betariye mewadê pîs nê qumberê de nakî mane ev betariye her niha bêjin belkî asîdê de nîn nizanim. Ranê min şewitiye a agir girtiye yê qumberê mewadê kîmayî bêmayî ser ez jana ranê xwe tenê ez dihesim wek dî ev lingê min çûye ez pê nizanim. Ez xwe re dibêje sira bi çavê min derba xwe niho jî inhiraf çavê min re çêbiye gote emeliyat jî çavê min re dibê heta demê wê bê destê min şikestiye lingê me ev niha ev tiliya min şikestiye tejîtiya parçe ne min re xwe ez bêjim tunê hema ranê min şewit hinek şewata ranê min dayê. Dema agir zêde çêbî ez xwe hesê herareta weh cayekî nêzîk û yanî min got xwedê ez der nekim ez ê bişewitim. Ez wisa ez fikirî min got Xwedê demek destê min şikestiye ez xwe xwîna min germ ez xwe nahisim. Xwedê belgî deqîqe yên çi wextî yanî wextî kê ez sekîn dîsa min got Xwedê ez dernekevim ez ê bişewtim. Cam jî ji darbê pekiye, cama seyarê kamil pekiye çûye. Xwedê bawer bike ez pê nizanim pakiye. Bes hema Rabbel Alemîn felen insana yanî mod newirêne. Min ji xwe re got min got ma çima di hera dernakevim. Neket bîra min an pê cam pê vaye wele derketiye ha. Min destê xwe wisa avêt min zanî destê min ket ser qaîda mesehê. Qaîda mesehê xwe vû regê wekî bê mane min xwe seheban min xwe quliban min xwe quliban lazim ez wisa bikevim min dî ez ê min lê rastê de bikevim. Min cih da destê xwe da ber xwe min lê nîr ha hoo. Min got lingê min çi ez pê nizanim. Min dî lingê min qut bûye. Eyn aha lingê rastî qut aha dibê re qut bûye rûy te û li ser piştiye. Min rabî xwe berda erdê. Şixulê dîsa deqîqa ez xwe hesê min got ez bimînim vê dê jî ez ê bişewtim. Ber êgir agir û tu seyarê de hema her berometê û germ dibe. Ez rabî ser vî destê xwe û li ser newqa xwe lingê aha ser vê newqa rastê û evî lingê bê dîtir ji vê dê yanî pênc şeş metre ez dûr ketim. Heço goriya min hosa niye ez holê pişkê tale ez ha hosa çûm cehd ma vê kêleka min Xwedê ez wasa çûm dîtina min dît darbek dî avît. Min got min ji xwe ra got. Min got Xwedê dêmek ew min dibîne ez herikim ew bizane ez saxim wî min temam kir. Xwedê hema tişta me dest min got eşhedû en la îlahe illallah ve eşhedû enne Muhammed Resulullah. Aha wisa min şehadet dayî min serê xwe dayîna ser destê xwe û min çavê xwe dayîna ser hev. Min xwe miran min xwe bêhereket kir. Di lehezata de ez xwe hesî hecî wek Selahî ava germ ser wecihê min de berde. Nebêjê nûga xwîn vîca rayê xwînî ka ketîn hev dîsa vebî. Xwîn min dest min got çi tişt e min ho kir. Hebû min dî destê min hemî xwîn e min got dema dêmek wecihê min serê min jî çû ez pê nizanim. Min dî Seîdê Cangîr vêca ew darbe wextê avêt min ji xwe re got deyna min nede deyna bê ew dor seyara xwe dikê ji bo seyara wa vebe deyna bî wa baş ji wan negirtû ew hewa hemû hewasê cidî vî gundê Girgê Hewil kêlega me dane her di wê demê ew jî birîndar bîn her duya tavê ji ew jî Seîd guhê wî teqiya û serê wî şike min dî wê dibazde wisa hêdî hêdî dibazde serê wî xwîn pê de tê xwar min ba kirgê Seîd Seîd kuro Seîd ez saxim biba were dengê min nake ez nizanim guhê wî çi ez ji xwe re dibêjim çawa ez em hevalê hevdû ne Kura min min got çawa Seîd ez batiye bê bersiva min da heta Xwedê qewet da min min got Allahu Ekber. Yani ez wasa ew min re jî min got çawa ez batiye Seîd bersivê nade. Û Xwedê wî rengî qederê ket wê nêvê min dî dengê esafê hat. Min got Xwedê pêşa esaf ji dengê min got Xwedê ev xwîna ez mesela min re çêdibe tiştî Xwedê de min bibe delîl kesin min va were belge ez jê xilas bim. Xwedê kes nê hema bi vê xwînê ma bi nezîf xwîn min da namîne ez ê herim. Xwedê vê re min dî dengê seyarekê hat rû saet 20 deqe ez nabê 20 deqe ez bijî 20 deqe neketibê ez ji xwe re bijî belkî 20 deqe şênewî min dî dengê îsafê tê ez nabînim dengê îsafê her tê û tê min ez dihesim ino nêzî ez bijî înşallah belkî ber û min tê. Min zanî dengê wê hema her nêzî wî dî ber û çav ji min va nexya li ser kêleka xwe min hereket bî êdî li min nemayê. Min zanî şova yekê destê xwe bi kelaxê min re kir ez rakirim. Xwedê erebî jî ji texlî min dît got ecil ecil. Ez deynam seyir de min zanî cilê min diqetênin ji bo şewatê ew cilê min ji min diqetênin. Û hêdî ez xwe nehesiyatine wî jî sîrûm û benc û ew min re eliqandî ez dî xwe nehesiyam heta roja di diwestiya el qamiş heme hew xwe dîtiye ez el qamişlo. El qamişlo jî dema ez bot sehsê ez hişar bî lê nihêrî ber televizyon mane muqabilî cavê min ez lê nihêrim. Nêvgira qen ser qenata rohnaya tim ew hevala bî. Ez lê nihêrî ho ho kuro min got Ev min digot belkî hevalê me xwe jê avîne be hebe ez jî ez jî elan kirime şehîd ez jî şehîd ketime heleqekî daîre wisa çêkir bî sûretê min jora hemiya bî vê kêleka min giya hoger bî vê kêleka min şehîd îsan bî û yê dî wisa bi rêzê ve pê de her doze heleqê çêkir ino şehîd ketine min got dê belkî ez dora xwe nêrî kes nexî dê belkî min got mane wê hema ez me xwe ez mame paşê min siwar kir got xwe dê hemî şehîd ketine. Oha bi rengî wisa çêbî ez deh roja ma xesta Qamişoş, Qamişoş jî ez rakirim Şamê. Li vê ca emeliya dîtir li vê delingê min qusan dîr Qamişo. Xwedê niha jî ez bi dem zanim lê ez vê belkî li Qamişo, li Qamişo qusan bi li dêrikê qusan bi ez bernakevim. Lê ez zanim wextê ez birim Şamê mane ez zanim hingê qusan dî û pêçayî bî. Li Şamê emeliyat destê min û lingê min çekî heft saet ez mam di emeliyatê de ya dest û ling. 23 çar roja nêzîka hevgî ez mam Şamê. Cab dama guwara bî te here miraceyê ew di wê demê jî tixtor got lazim e piştî tu vegere em ji te re mefsalek sînaî deynin. Mefsala sînaî em ê deynin. Mane destê min berê hema hosa setkinî. Ha destê min eyn min metê vedixwar me ha hot ki destê min neqeba devê min û destê min destê min yanî rehetî ço ne nediha hev. Her du destê hawlê nediha hev. Xwedê min metê vedixwar carî min hot ki min digot me ji min re mereq bê ma devê min bigihê min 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 nedikarî. Lê ve wextê hevala mane piştî ez Şamê anî û terefî min terefî sînaî deynan. Wî lê ji devê wa jî yanî got yê herî demekê nêzîk pênc heyva da terefê te yanî tu karî ser pê teref bimeşe û birekibêne. Hinê jî gotina wa bi sala dimînin ser devê wa. Ez carê seyarê siwar bî min rabî seyare min got zaroka ka bihêl ez seyarê bajo. Min seyare hêdî hêdî ajot ez elimî ser seyarê di hereka dest destê min vebî hêdî hêdî vebî. Wextê ez çûm Şamê min racê dixtor got ka destê xwe biherike min destê xwe elhamdulillah destê min berê zaroka serê min şûşt destê min nediga tu derê min. Ser kursî ewa serê min şûşt. Ê destê min elhamdulillah çû hat got te çi kiriye? Çawa destê te û dixtorê vê dijî dixtor Qasim navê got Xwedê ev hedê dawiya herî pêştir destê te nema bibe ev axir hede çû heta mefsala sînaî şere dayîn. Min got dixtor wallah ez şofêrtiyê dikem ez topêlê tajo ê got wallah ew baş wextê tu zanî şofêriyê bike ve şofêrî ji te re derman e bi wê destê te ala tol te diherekînî ji wê kê destê te vebiye. Mefselê em dayînin min got Xwedê wextê ema bibe vêja me dipirsî hene got got mefselê sîne'ê xirab bin û ne dirust min got hema elhemdulillah wisa baş e. Ne hewcê ne tu mefselan e ne tu û guhê min jî tixtora dîsa fehs kir tixtor got guhê te semae jê re divê. Mane xişa tabil teqe yê çepê û ev çavê me înhiraf pê re çêbiye. Got tu dixwaze em ê semaê dayînin. Hevala got tu çi dibêjî? Min got wellahî ez bi xwe hiş semaê nakem. Got ka min nexa te bibin cem tixtorê dî. Tixtorê temen mezin hene û yê fermanê em ê te bibin cem waje ez birim cem tixtorê dî. Bi emir bî ez kirim me got xurfekî hema tev da cam bî û cîhaz ew ji min re eliqand û pê îşareta ji min re di eştira me got ji hev fêm kir. Wê demê got got hê te teqaye û Heta deh sal dî tu ya min bige tu cîhaz danane. Rast e tê denga bigê lê di ca teşwîşa cîhazê pê aciz bi. Xwedê eyn hosa min got tixtor ji xwe heta deh sal dî jê wê va karê gê mihê. Ez ê herim gotê kî barê fikira wî min got heta deh salî ez bimîne ez ê herim ekîd hinê mitro nîvî tirbê ji min re bikole got na na beîd enekî şer. Min got heta deh salî wextê bi hosa biqede vi rengî ne hewce tu sema'ane. Got na gunê ay hosa got xeta ke birixibtî erebî erebî ştixilî. Got hosa bê cîhaz ji te re tu mirtahtir. Got elhamdulillah fe'len bes qe derman da min. Qitra ew da min min îstimal kir. Ew di ca pêşiya hingê jî jê çû. Beriya hingê carna zaroka derîgê zêde digirt min digot mejiyê min ê di guhê min re derkeve çavê min re derkeve. Ez wexta dihest ez zêde aciz bûm. Lê elhamdulillah ma qitra min sibayê vir îstimal kir. Ez niha qetrayê ji dîna me îstîmal dikim. Tenê ez çavê xwe re qetrayê îstîmal dikim sibayê varan. Tevî vê birîndariya xwe ez çûm seda Tişrîne ez çûm heta lawgê min navê xwe Sircûn ez min got kurê min Xwedê ez her. Goya bû tu nikari ne ravik tişê çêbe tu nikari. Min got kurê min eyb e min bêje. Min got em ê neherin birevin. Ev dere bawerî û îrade jê re divê. Rast e xor jî jê re divê bes min got zilamê mezin û tecrübe ser ware xwe dinê wa da bawerî û îrade modê ji xeynê xwe ez ê herim. Û yanî ez ez bêjim belkî derfet re qisa ez çûm elhamdulillah yanî her kes hîro gir min kom dibî got tu çawa hati moralê me bi te zêde zêde bilind in. Tu çawa ve em got ne ji we çêtir em ne ji xaka keç û xort em welatê xwe diparêzin em axa xwe diparêzin em mila keç û xortê xwe diparêzin em pêdoza şehîdê xwe ne. Û em niha ji aha vi rengî de jî Xwedê çi çêbe em hazir in em amade ne ne gotin fiil. Em hazir in em amade ne em ji tişkê xwe nadin paş. Wextê heqa keç û xortê wekî dibêje simbêsor û kezîzer şehîd kene ber vi welatê de em doza wa em berden em êdî em tu gazindê me ji dijminê me nînin. Gazindê me ji hev hene. Em tu cara hêviya qencî ji dijmin nakin. Em bêjin wela dijmin xayîn me derket an dijmin hosa derket na. Vê emir xwe xwe axa xwe û şehîdê xwe û miletê xwe derkevin. Birîndarbîna min serfiraziye. Yani niha jî ez gelek hene jê de ez çim derna bêjin ka were were bûjê were cihê me dilê me bi ez bî nav Xwedê dilê min bi we va yê we bila nemînin min va. Ez kêfxweş im. Parçeyek ji laşê xwe min daye ji ber miletê xwe ji bo şehîdê xwe ji bo axa xwe me daye em pê serfiraz in û kêfxweş in em ne poşvan in û em dîm jî dibêjin Em li pê soza şehîdê xwe ne, li pê doza wan e, em qet vê sozê vê dozê bernade em soza xwe nayên xwar. Û wek karê medenî jî aha nû eybe me ha ha wê he bixucê me ew tu wê wa meliye het bîne Xwedê hemî min çinîne pê tirbanê. Min bi destê xwe bi yekê arî min nekiriye. Arî zarok ha ev zaroka şeng min got bêhle hêviya min va wê dirê ez ê bişim. Tiştê wesa yani tişta ew avî ez çînim ez avdan her sal ez guhdanê Ha kola belkî hawa kolaba min dikeve bara we çîta li wê derê ez vêca gava bi havînê dinya germ dibe ez tê ber sê qeder girin ez ava xwe diberdim ser sekin nîn ji min re ez bêjim sekin nîn sekin mirine. Belê min got tu hêviyê me hêviyê me xwedayê me hêviyê me em û xwe ne. Hêviyê me ji dijminan nîne em niha bê hêviyê me ji dewletê mezin alîkariya me bige dewlet mesalihê xwe dimeşin. Ew li pê ticareta xwe mesalih ticar el hurub in. Şe'b el berî heta bel hurub li salih ticar el hurub. Em miletê belengaz wek tu bindest em ardiyê şeran e. Ticar hurub ji me gotin ji me re pê xwarina xwe çêdikin, mesalehê xwe dimeşênin. Lê em jî li ber xwe bidin û hêviya me ya herî dawî serokatî rizgar bibe ji gotin ji bin zulm û zordestiya ji xwe di meciyê xwe de rizgar e û ew şîreta li me dike lê ji hepsê derkeve azad bi nêv me de û hêviya me em ji pê wek te êkîtiya me wek te me em yek bin, yek dest bin, yek milet bin. Em pê soda soza şehîdê xwe bin, pê doza xwe bin, şervanê xwe, birîndarê xwe, miletê xwe bê ferq û cidayî mejiyê me ji kîso me bin ne ji kîso ejwarê me bi. Mejiyê me, fikrê me ji kîso me û xwe bi em em û xwe bizanin şirmetê xwestin. Em mejiyê xwe bişixulê em bizanin yanî tecrîbê heyatê û dinya ser me re heqa bihorî em bizanin yanî çi rast e çi çi ne ne rast e. Çi dirust e çi ne dirust e lazim e em hişyar bin, em vekirî bin. Û herî darî dîsa ez dibêjim ev heqa keç û xort me şehîd a. Em ê bêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî bijî Rêber Apo û em azadî ji gelê Kurd bi şekil am re dixwazin û her kesê bindest re dixwazin. Ez vê dengbêjiyê vê stranê diyarî qenata we û taybet hevalê gazî dikim û vê dengbêjiyê ji wan re dibêjim. Lê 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 dayê lê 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 dayê lê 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 dayê lê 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 dayê Dewela dayke korê nemayê te por kurê por Vê sibe vê sibekê min ê dên û bala xwe da ka baxa vê cîhanê nawela vê bexta vê dinyayê. Erê belê min got ji xeynî kalên û nalênê birîndara li ber guhê min evdala Xwedê nayê. Belê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê li min e moy. Lêrê belê min got ez ê rabime vê sibê vê sibekê. Birînê birîndarê mala bavê xwe evdala Xwedê derêxime ber hewayê ber vê bayê. Ez çi bikim birînê birîndarê xelkê dinyayê alemê li ber bayê biharê bi elac û mealce dibin tenê birîndarê mala bavê min evdala Xwedê dimîne ber sirê seqemê ber kambaxa vê sermayê. Wala min got ez ê rabime birînê birîndarê mala bavê xwe evdala Xwedê bikewînim bi ava simaqê nawala Bi kewa simaqê bi ava pîvazê sêbalî xwe dane cotê zerme mikê xwe evdala Xwedê ez evdala Xwedê dikim û nakim kewlê bê kewlê noy. Hinde lê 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 dayê lê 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 dayê lê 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 dayê lê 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 dayê li min e vay. Ez çi bikim birîna birîndarê mala bavê me evdala Xwedê dikeve hestiyê bedenê qedera bosl û çar tirliya seraserî kavê. Ez ê rabime ji tabîb û cerahê her çar parçeyê dinyayê bipirsim ez ê bêgelî tabîb û ceraha we dê li bextê we Xwedê me hînê ji min ra bêje ka birîndarê hesê bedenê çewan e. Him dît tabîb û cerahê dibê lê lê Henîfê te porkurê porwerayê ma tu nizanê Xwedê birîndarê hesê bedenê seda yek ra navê lê dayê. Lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê dayikê kurên min e moy. Ne min got ez ê rabêm dîsanê birînê birîndarê mala bavê xwe evdala Xwedê bikewîne bi kewa simaqê bi ava pîvazê sêbarî ji xwe dana cotê zermemikê xwe evdala Xwedê wez evdala Xwedê dikim û nakim kewlê bê kewlê noy. Lêrê belê min got vê sibê bi sihara sibê re bi azana melê re min ê dên û bala xwe da kabaxa vê cîhanê bêbexta vê dinyayê. Min dî kalên û nalênê birîndarê mala bavê min evdala Xwedê qutbûne ji dinyayê lê dayê lê dayê lê dayê ax lê dayê dayikê gorên min e mayê lê dayê.